Silav rêz hevalê hêja hêvîdarim hûn her kî derê bin û xweşiyê de bin û dûr bin ji nerehetiyê. Klîpa me ser Misrê ye, ser ecayîbê Misrê ye. Hêvîdarim hûn guhdar bin hetanî axira vê klîpê. Gelek qise ser van heremê Misrê hatine gotinê lê hindik gelek serinrakêş in û mirov dibe ser de hizir bike kanê bo çi salê hatine û çawa çêbûne. Hinek kes dibêjin ewane êxsiriya çêkirine û Pê zorê bi destê wan hatine çêkirin. Lê hinke kesê din ê jî dibêjin, dibêjin ew ne kesaneke xeyra însana ewa çêkirine ku ew ka ew dema hat çêkirinê teknolojiya wan hebûye, emrazeyê wan hebûne ku karîne ewan tiremane bi vî şiklî, bi vê ezemetê çêkin. Hinek jî dibêjin, dibêjin ew ne hostayê serdem çêkirine ku nûşa bidin belê em wefadar in bo te Fir'ûnê mezin. Ser hindê ewane ewan hostaya bi heqdest çêkirine û ew hiremane heta xilasiyê her ewan çêkirine, pêxsîra çênekirine. Wextê mirov bera xwe dide de ew ew tiştê hatinî çêkirinê, Bê emrazê hingî û ew teknolojiya ku niha heyî hingî nebûye, lê ewane ha vî çêşîtê hatine çêkirinê, serê insan sir dibe, te dê mirov got ewa çi ilmik bûye ku ewan kariye ew gewrê hinda mezin wiha bitiraşin, gewrê ehekê ne ji hemû. Hetmen tiştik hebûye, hetmen teknolojiyek hebûye, hetmen zanînek hebûye ku serdema wan de naw çûye. Ew nexş û nigarê heta niha we dîtinî her bi rastî bi rastî gel sirincrakêş in û însan serê wî divarime nizane kanê ewa çawa çêbûne. Ewa ewa ew hunera ewan kî derî îna û ew zanista û ew ewane dibî ew kewrane hemû pê maşînê bêne tiraşînê lê ewna hemû pê dest hatine tiraşînê dibêjin. Dîsa jî insan serê wî lê naçe derkanê mesele li wê çi bûye. Ez xwe jî naxwazim dema we bigirim lê mesela min ser çend wêneyekî ye axira klîpê ez ê bo we bêjim yanî her bo min jî ciyê sirincê ye hûn jî dikarin komênta de binivîsin ka ewa çawa hebûye hingê çawa hatiye çêkirin. Wêna yekê ew helîkoptêra ye ku ser kewir hatiye neqişandinê lê ew ewê serdemê ne helîkoptêr hebûye û ne tişteke wisa hebûye ku rengê helîkoptêra bide. Wêna duyê ew tanga ye ku hûn dibînin em ê bo we jî taqîb bikin her Dê bêjî tank e lê wî serdemî hebûye. Vê navê kêşa ne ja nizanim vê serdemî xwe tank ne lê çawa vê navê kêşa. Wêneya dinê ew jêrderyayî ye ku bin awê de diçe niha ez ê bo we ew ê jî taqîb bikim gel ya niha ewa çan hatiye kêşanê. Ku wê serdemê de her tiştke wisa nebû ku çawa kêşa. Wêna me ya dawiyê lampê nûşa dide yanî bi rengê lampê dide. Ew lampa wext dema Edîson berq çêkirî hatiye çêkirinê de wisa dibêjin. Lê ser dîwarê goristana Fir'ûna jî ew hatiye kêşanê. Her bîna hûn dibînin wê derê kêşane û ciyekî jî nebûye çend ciya hatiye kêşanê. A bo nimûne wira jî heye. Hêvîdar im ew vîdeoyane keyfa we lê hatibe û bîra we jî neçe kanala me like kin, subscribe kin û parve kin bo hevalên xwe. Spas û rêz.